Silav Derya Çawanî, nûke min çi hêcet nemayîne, cewê xweş e û challenge te danay. Ez dikem awa rêveçûna saetekê bo kîş erdê bîtin. Bes walking bîkitin teqrîben saetekê vêca ew ew erdê ez nûke lê teqrîben tu gehiya senterê piya nîv saete piya. Vêca min ça danê nîv saetê bû herê nîv saet zorat ev teqrîben bîte saetek saetek vêca tu pê rêve biçîn. Wekî bînî saet çar hedef me û jî dihêlim ez lê siyar nabim. Heta pêncê dê gehîne mal. Vî deve bîte salek ez piyar neçûme senterî. Efrîke ne nizam Efrîke Efrîke ama tu biçîne vê rêkê çil mesele bêt. û xwezîkê viyê sarê tê tu çi te çi dî hebû ma bo mal Tenê jî xweş e mirov piyase biçî da. Nîne teqrîben 25 deqeyek jî ji te dimay. Çînewêrê xwe ji taksiyê bixwe ma mal. Lene sabe te dê piya zilm eve. Ez bêjim heke ez gelen. Rastî min vê bêjim ku destxweşiyê li wê bikim ku el bêxîreta kirî mecbûr bin piya bên û biçin. Ez hêvî dikim hîn kemî yanî rojê hîn neyla challenge bidin hîn kemî derkevin û piyasê bikin. Ceyê xwe bedil kin. Mica destxweşiyê li te dikin deriya xweş hezir bû. Ev vêre heş dîmenê bajarê tê manî zêdeyê xweş e. Bes nexweşiya wê ew e diçe ji vê talayê zivrî ev e. Teqrîben nike 25 ez ê geştime nîveka senterî yanî em geştîn bes bi wa ew ê ku dê çin derkevin avê gel xwe bin û muzîka jî gel xwe bin ta wextê we çi qestan eçît. Ev ê nîveka senterî û ez ê dêzîka çima mal berê bîte baran. Serî serê wê re ha. Serî ez ê ji wê re pê hatîm heta vê re. Heke tu ji vê re serkê gelek dirêj e. Seke tu piya biçî bi kurtir lê têtin ji çawa. Zanî çawa. Tu piya biçîn mecbûrîn. Ez bîr nekim avê gel xwe benekim çine erda. Çimku min gel xwe neyîne ew dikan jî evrîket girtîne yekşem be. Hemî erd girtîne. Gehiştine dimayîka vê vîdeoyê hêvî dikim me heş vê challengeê kirbîtin û hîn kemî jî bikin û herin kenalê Deryayê di lînkayê de nebînî subscribe bikin ew jî derîne bizne. Heta vîdeoyeke dî bye.